Gelekî ciwan ji Efrînê ji me re hat. Xelk li traktorên xwe siwar dibin, didin pey hev û her carê diçin zeviyê zeytûnan yê cotkarekî cot dikin. Hûn ê bibînin bê bê pere alîkariya hev dikin ha yanî bê beramber. Dema baran tê rûyê cotkaran li ken e, rûyê wan geş dibe. Çavê wan her demê li ezmanan û li ewran e. Li Efrînê jî cotkar ji wê yekê bitirsin ku gihayê ku şîn bûye li ser darên wan yên zeytûnan bibin metirsî. Me ji xelkê Efrînê pirs kir çawa dibe metirsî ew giha? Dibêjin piştî meheke din ew giya wê hişk bibe û her agirê cixareyeke biçûk jî dibe ku wî giyayî bişewitîne û bêguman eger ew gihayê li ser darên zeytûnan şewitî yan jî di nava darên zeytûnan de dikare zirareke gelekî mezin bigihîne darên zeytûnan. Ji ber vê yekê ji hejmarek cotkarên meydankê bi hev re diçin nava zeviyên zeytûnan cot dikin bi traktorên xwe giyayên zêde ji nav zeviyan radikin. Karekî baş û xwebexş dikin. Cotkarekî gundê Meydankê dibêje ew alîkariya hev dikin û darên hev ji şewatê diparêzin. Hejmareke cotkarên Meydanka Efrînê ne bi trektorên xwe ji gund diçin nav zeviyên zeytûnan. Gihiştine nav zeviya bavê Mihemed li derdora Meydankê. Li vir gelek giya di nav darên zeytûnan de şîn bûne. Dest bi cot dikin da ku wî giyayê rakin beriya ku hişk bibe û bişewite û li ser darên wan bibe metirsî. Demî hotine şabo bono îşte draktor gil oqlî hev ne elhemdullah ji xwedê re şabo bê meydankê xwedane draktor o î draktorê xwe heye de bi hev re îşte dilê me xweş êvorî em rûy niştibîn em ken cûtî filonî yala em giş dikin em herin bi hev re em denano hore dikin rind e merliqe xweş î pê zanibê merliqe xweş e ê de îşte em î serî hev dihewin em ir wotin vi derê moşalo cût xweş e çûl xweş e mero tê çûlê. Merov vedihesê, çûl xweş e, korî çûlê. Deşabo bi kesî xerîb jî tune ne, gi xol û xorzin. Û hev halê me, em li gund ne, em li meydankê ne. Cotkarek dibêje xelkê meydankê herdem alîkariya hev dikin. Wan dît keşûhewa xweş e û biryar dan zeviyan ji giyayên zêde paqij bikin. Li gund li meydonkê îşte şebob em gi meriyê ev dine, gi xol xorziyê ev in, pismomê ev in e. Me got em herin cûtî merîkî viro merîkî me ye, teban ew jî ji me ye, merîkî me ye. Me got em herin jê re bojûn îşte musaede kin bi ev di ro hir û caw xweş e, berî boron moron dibê, erd dibê here em herin jê re cûtî kên di bojûn xelas kin. Em gi loqlê ev dine îşte em ji binyono gundê meydonkê ne. Û em gi xidon draktor in îşte em tên cûtî merî di xwe dojûn der dikin em bi hev ro xwari dikin yardim dikin. Bavê Mihemed xwediyê vê zeviya darên zeytûnan e. Bi vî karî keyfxweş e. Dibêje hevkariya hev karekî baş e. Seheta şeva be giya xweş, Xwedê jê razî bin. Rind e ev tişta rind însan bi hev re xwarik ke rind e. Satogiya xweş bê. Xwedê giya emir li bike, kêmaniyê şebaba nede înşallah. Li gorî xelkê Meydankê li zeviyê gundê wan zêdetirî 100,000 darê zeytûnan hene. Her sal di vê dema salê de zeviyên xwe cût dikin û giyayên ku li derdora darê wan şîn bûne radikin.